Hedefa me jî tevlibûna nava YPJ'ê de ev şoreşa ku dest pê kirî ked û emaga Rêbertî ya ku ew xwe sale dide bigihînin zaferê. Hatinê me anî Rojava jî ser esasê tekoşîna ku tê dayîn, şoreşa ku ber bi mezinbûyînekê ve diçe, wir de bibin xwedî kedek, bibin bersivek, keda serokatî re bibin bersiv, destkeftî hate avakirin, xwedî derkevtin. Çi dibêje we Zeynep? Wela roj roja hebûn û tunebûnê ye. Vê sürecê kî rabû ew e yanî. Dervayî wê tiştek nîne. Ya em ê hebûna xwe biparêzin heta dawiyê ber xwe bidin bic bigihîjin serkeftinê ya jî rêyekî cuda li ber me nîne. Ez vê tiştê dibêjim. Serkeftin sağ ol. Delal têj pêla gunda lê delal têj mala wê de Keleşa reş di mil de lê sîlaha reş di mil de Heyrana wê fikirê bim lo qurbana wê fikirê bim Kurdistan eşq di dil.